Ez birayê xwe dibînim şehîdekî Kurdistanê li ser vê axa xwe çûwa. Ew axa pîroz. Û bijî Kurd û Kurdistan. Em şehîdê me em pê gelekî serbilind in û em misteed in cimiyê eşîra me ve tişta heyî em bikevin şûna wî ne de û em em hemû pêşmergê Serok Mesûd Barzanî ne. Birayê me di rêya şeref û namûsê de çû. Û elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Ez xwîna wî pîroz dikim ji cimiyê Kurda re. Bila zanibin û Kurd hene Kurd naqelin û Û ez xwîna wî ez dîsa pîroz dikim ji Serok Mesûd Barzanî re û elhemdulillah şikir ji Xwedê re şehîd ji mala me derketin û serê me pê bilind e xalanê min tev am û sereşa tev xalanê bavê min in û bi wê mihebetê çû giha wan e û şikir ji Xwedê re elhemdulillah. Kesk û sor û zer, ew ala ciwan û şirîn, deşt û çiya, gund û bajar tev pê xemilîn. Welatê me ye Kerkûk û Amed, Mihabad û Efrîn. Dara azadiyê me av daye bi xwîn, şehîdê me sax in, namirin, herdem di nav dilê me de dijîn. Em Kurd tev pêşmerge ne, najîn ji bo mirin, lê dimirin ji bo jîn, dimirin ji bo jîn. Hûn bi xêr hatin ser çava hatin. Bi navê malbata. Pakrewan Mihemed Reşîd Hemê, Ez xêrhatina vî cemawerî hemiyê dikim û gelekî xweşhal im ku ev xelke vî vî cimûcoşê qesta vê merasîmê kirî û pişikdariya me kirîn û ez dibêjim bila serê cenabê Serok Mesûd Barzanî sax be û serê miletê Kurd sax be û em hemî pêşmerge ne û em soz û peymana carek tir nûvejen dikin Ku em li ser vê rêbazê bin heta dilopek xwîn di laşê me de heye em nehêlin çi dijminê û nehezê Kurda postalê wa pê li axa Kurdistana pîroz bikin û em ê berevaniyê bi ruh û can ji vê xaka pîroz bikin. Bijî Kurd û Kurdistan hûn xêr hatin ser çavat. Em weke Pêşmergeyê Rojava, Leşkerê Roj Hêza Êk em her dem soz û wefadariyê nû dikin Serok Barzanî re ku em amade ne her dem berevaniyê ji xaka Kurdistana pîroz bikin û em berdewam in heta em her çar parçe Kurdistanê bikin yek dewlet bi azadbûn, wekhevî heta ala pîroz ya rengîn ser her çar parçe Kurdistanê bilind bê em pêşmerge ne û amade bikin şer. Bijî Serok Barzanî, bijî şehîd, şehîd namirê.